Xelk çi dibêjin? Dibêjin nebêje kufir ji bo bêrêzî kesek re nebe. Gotinî kufir ke got tişteke bêrêzî ye. Were li gel min û bêje bavê Xettab tu kafirî dînî me de ez ê spasiyê te bikime. Çunkî bi rastî bawerî min dînî te bi olî te nîne. Tiştek e. Ne sifir. Temam. Fe gava tu ji min re bêjî ez kafir im olî te de ez spasiyê te dikim çunkî eva rastî ye. Rastî ez olî te bawer nakim. Giroverek cem me heye. Ew girovera girover insan tê de ne. İnsan yan mu'min e yan kafir e. Ev ewla û nêvana de fasiq û mucrim û zalim dikeve nêvana de. Ez nabêjim hew kesî kafir heywan in wek hew dibêjinî dibêjin em insan in. Ez zanim hûn insan in heger hûn ne insan bûn çi ez gel we diaxivime. Kes nikare gel heywana biaxive bibe û bistîne û cewaba yan bersiva bide. Ez zanim hûn insan in. Em e tişteke olî ye. Yanî yeke mesîhî were bêje walla bavê Xettab tu bawerî te bi xwedayê me ne tu kafir î. Ey spas. Gelek spas. Bi rastî ez bawerî min bi xwedayê te nîne. Tamam. Fe xeyrê mekin yanî. Mesela wila wekî ez olî te de kafir im, tu jî olî min de kafir î. Gelek sehl e. Ne yanî tu heywanî ne yanî tu nizam na. Allah subhanahu wa teala jî ve leqed kerremna benî Adem. Tu benî Adem î. Bes tu derketî li giroverî, derketî dervayî îman. Tu gava têkevî giroverî îman tu bibî bawermend e. Gava derkevî dervayî giroverî îman tu bibî kafir e. Ev e mesele. Dam bawer te bi olî me ne tu kafir î yanî te cihûd kiriye te înkar kiriye. Ez bawerîm bi olî te ne min jî cihûd û înkar kiriye. Û çi ol heye li vê dinyayê min cihûd û înkar kiriye. Yanî bila hemî ji min re bêjin bavê Xettab tu kafir î ez spasiya we dikim dilê xwe naşkînim. Rastî ez bawerîm bi olî we nîne. Mesele wila ye yaw.